Xwe dide naskirin. Hemze Sûrî navê Xwedê. A Şêx Xelefê û ez nihanekê li kampa Newrozê Rebbil Alemîn û Şerfedî û Tawisî Mela bi duayê vî bika xelkê xêrê xelkê misaedeke ji miletê re kir. Û em li mihtacî na xelkê nanik da ma û xelkê avek da ma û xelkê fîşekek da ma û xelkê difa'a me kir em gelek jê razî ne. Û ez gelekî razî ma ji Heyva Sor a Kurdistana Elmanya ewan jî harîkarîka baş ji miletê me re kiriya ji xelkê Şingalê re û ji kampa Newroz re. Heta nihanikê 10 lorî ji vanê mezin erzaq hênartine çiwa Şingalê û cil ji kalê mêra û pîrejina re hênartine wê dirê û pêlav hênartine wê dirê û xwarin hênartine wê dirê ew çiwa çiwa Şingalê heta niha 10 lorî ji bavê Heyva Sor a Kurdistana Elmanya gihiştine çiya Şingalê û îro jî hatine vê dirê harîkarî kirina ji ber Îda Qurbanê Îda Mezin. Hê zanê miletê ma hemî êxsîra û mihacira jê nayê qurbana bikujên û xêra îdê çê bikan. Camêr pê tiberre'h bûna û em ê xêra îdê ji ba xwe dîne wan û em ê heft heşt gaya bînîn vê kem pê ser jê bikîn bi xêra îdê ev milet heta îda xwe pê bika û heta bi çiklêta û şêraniyê gotiya em ê wan jê re bînîn weka berê wexta mala xwe de çawa şêranî bilad kirin û xatira Xwedê û mêrê îdê wê şêraniyê wan çadira biwezeînin. Û bi xêra mêrê îdê wê şêraniya îdê bixwin. Û got gelek jê bê pêlavina em ê pêlava jê re bikirîn, ji pîre mêra û pîre jina û xorta wan re em ê pêlava bikirîn zivistan hat. Û alê dî jî ez gelekî razî me ji wan. Îro wextê ji Elmanya heyva sora Kurdistana Elmanya em êzidî ji bîr nekirîn û hatî kampa Newroz û misaeda Êzidiyê di me kirî xelkê Şingalê û misaeda Êzidiyê çûya Şingalê kirî 10 lorî hîn hatin serê çûya Şingalê ji wan Êzidiyan re mala wan 1000 carî ava û îro wek gotina wan lorîka di a cilka xwarinê wê gihête vê kampa Newroz li vê dirê em gelek ji wan memnûn în û mala wan 1000 carî ava û Xwedê xêra wan qebûl bike.